Ez endezyar Ednan Caro me, muhendis me Mekteb Fenî Şaredariyê Gel. Niha em ê hîn îhsaiyê vê bînanê mutadarir em ê di derê taxê de seh dikin. Teqrîben me sê rûbî wê xilas kirin. Vê di rona em ê îhsaiyê ewelî xilas kin. Dê ro bînayê mutasadih niha me re bêlê dikin. Ê wê jî dawiyê vê di rû sê rû ortiq em ê biryara derxin vê bînanê vanê yekê werin hedimandin. Em ê bihedimînin. Taban aîletê vanê ê mutadarrir ji mala yekê zat werin derketin. Gerek werin bicikirin û xwediyê mihellete jî hene. Gerek em wan jî bici bikin, em wateyê wan jî hel kin, çareser kin. Ê aliyet jî gerekê me ne, aliyet li cem me tune ne. Aliyet yanî fireqê muderreb hew jî. Ê pir aliyet, aliyetê giran cem me tune ne ke em bihedimînin. Berg û hîsar ser me heye. Ê aliyet pir darûrî gerek me ne ke em kêlimê vê aliyetna bişuxilînin di hedimandinê de û karîse dîsa çênebê. Avahî ser xelkê de netin hedimandin. Ke aliyet netin îşte zor e ke yanî em cem dê pirsgirêk be yanî em nizanin em ê çi bikin. Bi yedewî jî pir zor e.